Cara çendan bu nizanim. Lê hevkarê min ên li Silêmaniyê ku li beşê belgefîlman kar dikin, gelek caran doza çêkirina fîlmekî ji min dikirin. Li gorî gotina wan, ji Ermenistanê bigire heta Kazakistanê, ji Gurcistanê bigire heta Sibîrya û Kirgizistanê li ser Kurdên Sovyetê bi têra xwe fîlmê me hebûn. Lê belê, heta niha jî me li ser Kurdên Moskovayê fîlmekî amade nekiribû. Levê we peywendî legal Kurdistan. Ew jimare Kurdekê levê heye. Nizîkiyan levê, nizîkiyan li yekek li oyên sirçawekanî desalat û biryarî ciyan. Yek ji wan ciya ku Kurd gelek cara diçin nêzîkî we derê xweşpişandana pêktînim Kremlîne. Yek ji wan ciyê giring jî girîngtirîn ji bo Kurda. Li gorî wan fîlmekî li ser navenda Sovyeta berê û Rusyaya niha pêwîst bû ku Kurd têde qehremanên sereke ne. Helbet ew mafdar bûn û em dereng jî mabûn. Planê îş. Çi ekê wênê çîmane bêt yani betiyo. Vê carê me ji başûrê Kurdistanê bajarê Silêmaniyê berê xwe da Moskovaya paytext. Çar cure Kurd vira dijîn. Ewa Ezdî, Kurd Ezdî, Kurd û Kurdê Batumê. Ez li radyoya kar dikim, radyoya Denge Rusya Beşa Kurdî. Di heman awahiyê de orkestra karîna lê kar dike heyî. Wê derê me hevdûdît, wê derê me hevdûn askir. Ev radyoyek em îro lê kar dikin 85 sal berê hatiye vekirin. Destpêketina wê radyoya Moskova bû. Naga pişmin şeklî Barzanî sevî şeklî sê çarmaya dixebitîm. Ez bixwe îsal 12 sal ez Moskvayê de dimînim. Lê biratiya min îsal 20 sal e. 20 sal Moskvayê de dimînim. Yura Nebiyevê siyasetmedar, rewşenbîr û pêşekzanê civakê, Kurdekî Gurcistanê ye û wekî piraniya Kurdên Kafkasyayê bav û kalên wî ji serheda Bakurê Kurdistanê hatine. Nebiyev nêzîkî 25 salin ku li Moskovayê dijî. Roja yekem bûm mêvanê wî. Li gorî gotina wî, Kurd herî zêde piştî hilweşîna Yekîtiya Sovyeta Sosyalîst li seranserê Rusyayê belav bûne û beşeke mezin ji wan Kurdan li Moskovaya paytext bicih bûne. Lê paşê hilweşandina Sovyetê da ji Ermenistanê û Kurdistanê ji wê derê gelek cemata me hin alê pirsê siyasî hin aborî mecbûr bûn hatine Rusyayê. Nebiyevê ku vêgavê serokatiya Komeleya Dostaniya Kurdan û Rusan dike, têkiliya Kurdan û Rusan dibe 800 sal beriya niha û behsa îddiayeke mezin dike ku di avakirina Moskovayê de rola fermandarekî Kurd hebûye. Wakî tu dîrokê binêrî vira merkeza Moskovayê heykelek heye yek demzaranê Moskovayê navî heykelê Yurî Dalgarukî. Yurî Çepildirêj wakî tercüme kin. Mamosta Ordixanê Celîl kitêba xwe de nivîsî bû wakî eslê xwe de Kurd bûne. Ewa tê qarna 11. Bajarê Moskvayê 1147 hatiye avakirin. Peykerê pişmin peykerê avakarê Moskva Yurî Dalgarukî ye. Menaya Dalgarukî bi Kurdî çepildirêj e, bi Gurcikî mixargidzêlî ye. Ji tarixê dêzanin ku
Mıxargızeli yani Dolgoruki Çapıldireş Gredayı Kurdaya ji aliye ki serkirdeyin Kraliçe Tamara Kraliçe Gürcistan'ı İvo Zaho İvane Zakhari bana her du brabune bana Kurdun bu rivayeti Yuri Dalgoriki Avakere Moskva ji aliye daik de tigiji gele Kurd. Hava şıklemet editiye. Tekili Rusa u Kurda dirokin ne canla dövejen o dostaki me vera Rusya'ya navi nviskara Vadim Makarenko ev gelek servan tışta sekin ev gelek tışta ketebji neşr kiriye ser dostanya tekili Rusa u Kurda u der gelek tışta hene. Это же книжка. Угу. О, инглизи. Что это Кемир, мост. Ага. В России востоковедение начиналось как курдоведение. Дخباتن سر کردان ده من به پروفسور جیگالینای را حرکت دکر. بخته من لحظات کو بلازرف و کردزانن دما سوویتره هفنا سینام چه ببه. بنرینا من دیروکا روسیای نجور. آنگو نج موسکوی دست پید که. لیش فلسطین، ترکیه و کردستان دست پید که. دوی هم دامارن سرکین دیروکا روسان لوان درام بگرن. لی نکولور. لگوری بیرو باوریا من دامار دیروکا روسان و دامار دیروکا کردان یکه. موسکویا پایتخت روسیه لگوری سال 2012 و دانین فرمی نتوین یک بوی جه 12 میلیون کسان پکته. لیته راگاندن کو نفوسا نفرمی گلکی زده تره. پشتی شورش بولشویکان کو سال 1917 پیک هات ده آدار 1918 ده دبه پایتخت. موسکوا باجار چاند، هنر، بازرگانی و توریزمیه. میدان سور، موزولیا لنین، موزه تاریخ، شانوگاه بولشوی و میدان پوشکین لناوندا باجر چند جهن گرینگ و سرکنه. جسدی نوتو ددوی نفوسا باجر جروسان پکته. جبلی روسان، اوکراینایی، جهو، بلاروسی، ازبک، تاجیک، مولدوایی، چچن، تاتار، ارمنی، آذری و گرجی چند نتوانکو لموسکوای دجین. لگوری استاتیستیک نفرمی لموسکوای بهتری 20,000 جی کرد دجین. کرد روسیای daha zede ser ticaretine kar dikin. Niye para ticaret edikin o hanek dükkanı wan heye, karxane wan biçuk hene, böyle yeke mecbur debin. Planı kurdu Moskova'yı serabori yani ticaret edikin. Yani navcıvaka Rusya'da ev ne perskreke. Ser navi hoca herkes ana falan kes kurdu. Hamvelati vi devleti. Bu yüzü kesi xatir navi. Piştivan agahdariyen Yura Nebiyev u Aydemir Kurteku ev buxoji karsaze ligel okane jibazida serhade beri xodedim bazareke mezin kulur bisadan dikanin Kurdan hene. Karsazên Kurdên Moskowayê ji tekstîlê bigire heta sektora xwarin û vexwarinê kar dikin û dabara malbata xwe dikin. Li bazarê bû mêvanê du Kurdên Bakurî û Kurdekî ji Ermenistanê. Heyş sala Moskowayê jiyan dikim. 27 salî me. Şixulê tekstîlê dikim. Ez ji salê 2006 hatime Moskowayê. Wextê ji zortiya me zimanî Ruskî. Paşê ji welatê me em dûr ketin çend sala. Cidî em hîn min van dere bûn zanîn. Eva 10-12 sal em li vê derê ne em hîn ve bajarê nebûne. Em ketine vî bazarê de ancak ji bo jiyana xem yoksa ji bo êdinê em jiyana xwe dixwazin welatê xwe çêkin jiyan.
جمع أني بيش كساكي كاردك هاي بر كرمانجن كرمانجي لروجافانة باكورن براستيجي دما ما بيجي فكر دما كارشي ما لازم بون فكرة ما أبو كي أم تشتكي وعلي كار بنجبور ملات إخوة يعني خبات كاري ما براستيجي ما دما بذكر أم جل كي دريج زمانك دريج جاريان جبوا كي كرمانج بين Li Moskowayê sê cihên dîrokî hene ku ji bo Kurdan xwedî rol û giringiyeke mezin. Her sê cih jî her dem bûne deverên hawar û gaziya Kurdan û dengê azadî û serbestiyê. Rojnameger û nivîskarê Kurd Hejarê Şamilê Eskerov behsa van deveran dike. Kurdên Sovyetê rêxistina xwe çêkirin. Nava rêxistinê Kurdên Sovyetê yekbûn bû. Yekbûn Sala 1980 nehada du cara baharê û payizê divê meydanê de li Moskva meydana Pushkin de mîting çekirin û telebe xwe pêşta anîn Kurd teleb kirin ku bo me ciyekî çekin Kurd hemû vê derkom bikin ya jî Kurdistana sor ava bikin em herin erdexwe kal û bavan. Di sala 1980 Serokê PKK Abdullah Öcalan ji Şamê hat Moskowayê ji hikûmetê û parlamentoya Rusya statûyê penaberî xast. Parlamentoya Rusya Duma yek dengî biryarekî stand ku Öcalan ra statûyê penaberî bidin. Lê mixabin hikûmetê Rusya biryarê parlamento nepejirand, Öcalan mecbur bû here İtalyayê. Vê çaxê li Rusya hemû cîhanê çalakiyên protestoyî dest pê kirin. Vê demê du Kurdên dilsoz bi navên Tayhan û Cihat xwe li pêşiyê parlamentoyê ku li pişt min sekine avahiyê vî tam berderî xwe şevitandı. Kremlin û meydanê sor ji bo Kurdan jî giring e. Di sala 1947 da Mella Mustafa Berzanî 500 pêşmergeyên xwe ve hata Sovyetê demek şûn de şandin Özbekistanê. Piştê mirinê Stalînê Mella Mustafa Berzanî bi însatîvên xwe ji Taşkentê Özbekistanê hat Moskowayê û derê Kremlinê xist got ku ev gelê Kurd e deriyê ve lê dixe. Peyvî li hemberê Pêşmerge û Mella Mustafa Berzanî nêzîkbûnê hikûmeta Sovyetê hata guherandin. Kremlin yek jî ji bo wî giring e Kurdan ku 1978 da Kurdên Kurdistanê sor Kurdên Laçinê çendîn kes meydana sor da mîting çekirin û teleb kirin ku nasnameyê van da defsa Azerî Kurd bêne nivîsandin û telebê van encam da û nasnameyê 12,000 Kurd hate nivîsandin. Li heman bajarê ciheke din heye ku di salên 1905 de bûye wargeha rêberekî tevgera neteweyî ya Kurdan. Molla Mustafa Berzanî 1905 çara heta 1980 ku li Iraqê şoreş çêbûye li Moskova maye. Li Moskova vê malê da maye ku naha pişteme disekine li kolanê Nova Slobodskaya pêncî da ki derê Mella Mustafa Berzanî jiyan kiriye tabelayekî hatiye dardakirin li tabelaya da Rûsa hatiye nivîsandin. Serokê hereketa netewî yê Kurda Mustafa Berzanî 1905 çara heta 1908 vê malê de jiyan kiriye.
Moskovaya ku her dem wekî bajarê çand û hunerê tê naskirin, comerdiya xwe ya hunerê pêşkêşî rewşenbîr û hunermendên Kurdan jî kiriye. Hunermend û peykersazê navdar Tîmurê Seîdê Anqosiyê ku navê Kurdan li dinyayê belav kiriye, di 65 saliya xwe de jî şev û roj keda hunerê dide. Em nexweşin pêşê xwe pêş şiqulê xwe. Zehez dikin. Ez nîvê zafî vira dixewitim, zav direng tê me morda. Şev nîvê şevê tê me morê da. Rastê mol da jî dixewitim û derê jî cêm nayê ez şiqilê xwe çê dikim, şiqilê hevala ser dixewitim. No nîvê zafî vira me ez. Amerîkanê, Washingtonê, Brookport. Me ew derê tîva îşev 35 salê pêş de min çêkiriye. Moskvê vira Muzeya şêr na Paklonigarê çawa bêjim. Ew der panoga zav mezin e. Dîsa Moskvê dîsa metroa Dubrovka. Yaponyayê me çêkiriye. Rûsê de zav ca me xewatê min heye. Zav. Hergê Kurdistanê, mezin Kurdistanê gazî me kir. Ez dixwazim ya yekî dixwazim her me Kurdistanê xewatê xwe bime ew derê nîşa cemaetê kim. Nîşa mezinê wê derê kim. Aferin. Tegilîkî baş got. Zav me xweşat. Apo zûva ez tenê rûdinê min xwe diceribînim. Şêra dinîsim. îro min şêreke xaniye dixwazim we re bixwînim û fikra xwe min re bêjin. Hosteyê şanogeriya Kurdî Şalîkoyê Miraz jî wekî peykersaz Tîmurê Anqosî ji Kurdên Gurcistanê ye. Ew jî piştî hilweşîna Sovyetê li Moskovayê bicêbûye. Ew bêriya rojên berê dike û ji rewşa şanogeriya niha neraziye. Lêbelê îro jî ew evîndarê şanoyê ye û dilê wî ji bo şanogeriya Kurdî lê dide. Ez sala 1972 da bajarê Tilbîsê de Gurcistanê me xwe gîhan de şanoya Rûsa ya amatûr. Li wê derê hinekî ez teatrê ve mijûl bûm. Piştî wê ez ketim dibistana teatroyê. Piştî wê min gerekî jiyana xwe êdî şanoya Rûsa ve girêda û sala 1979 da merema dilê me bû çadêje teatra Kurda vebû. Na, ne kubûna wê yekê. Em bijin poetê şaîrê mezin, şaîrê nav û deng. Wek min. Sî sal berê çêtir bû. Bûna wê yekê ez dibêjim. Çimkî wî çaxê em Kurdê me dixwazî Gurcistanê, dixwazî Ermenistanê kî derê jî hebe em jiyaneke kompakt derbas dikir. Anha êdî kes nemane. Em bijin gişk ji Gurcistanê revîne Ewropayê revîne hatine vira Rûsyayê û kesek nema. Hava 40 sal ez teatroyê ve mijûlim û derbekî ra xwe bidime ev her tiştî rawestînim ez belkî ez ê bimirim, ez ê nejîm. Eger dewleta Kurda hebiya wê teatra Kurda pir xurt biya. Ne tenê hebiya wê pir xurt biya û seva çi ez dibêjim zanî bi xezayî Kurd xezaya xwe de artîst in. Radyoya dengê Rûsyayê 86 salî ye û 6-7 salin ku weşana zimanê Kurdî li weşanên zimanên din zêde bûye. Şaradariya bajêr ya ku vê çalakiyê organize dike, derfetê bidin şêniyên bajêr yên ku dikarin. Beşê Kurdî yê radyoyê tevî malpera Kurdî hewl dide ku bibe dengê Kurdên Rûsya û cîhanê. Heştê û pênc sal berê hatiye vekirin. Destpêketena wê radyoya Moskova bû.
Yekine parasına gel ragan ku heye ma 24 saatin boride #3 şektarin daişi li Kobani atine kuştun. Li Kobani şeru pevçun. Radyo Beşa Kurdi salar 2008 hat vekirin. Ve deme beri vekirine radyoya şu kadar kadro yendi geriyen. Demek ki min ji bo rojnameye roj û medya güneşî dinivîsan ez berpirsiyarê wan ê Rusyayê bû. Ew jî dihate zanîn ji ber wê bamê kirin ez hatim wê salê dest bi kar kir. Rast e îro em nikarin bêjin ku Kurd yani tenê weşan ji bo me giring e ji ber ku zimanê Kurdî 20 salên dawî da bi dehan kanalên Kurdî hene, kanalên yê televizyonê, yê radyo weşan hene, rojname, internet, malper gelek tişt hene. Dîsa jî wekî weşanekî navneteweyî dengê Rûsyê giringî xwe heye. Kerem. Stüdyo me Alman heye. Karê ku ez dikim, ez dikarim bêjim ku ez wek şexsen bi wî karî bi xwe xwe pêş dixim. Ji ber ku hem zimanê min pêş dikeve û wekî dinê jî ez agahiyan digirim û di her êlê de xwe pêş dixînim. Ez dibêjim şabûn di van tişta de dikarim diyar bikim. Жрите навоз, злые черви навоз, вам и так никуда не попасть. А вы прилипал от вянчик, где же вы были, когда замерзали мы и святы, объедались духом. Теперь, извините, с собой не возьмем. چند سال بریان نها لموسکوای اوینک پیلدا و گش بو. او اوین bayram و کارینای بو. Ez li radyoya kar dikim, radyoya Denge Rusya Beşa Kurdi. De hemen avahiye de orkestra karina le kar dike heyi. Bey salberi nihal ve dere kafe he bu. Carnan demame navbeyn dila xabate ez de çum kafe ru dönüştüm. Karina jil ve dere ru dönüşt. Ve dere mehvdrit, ve dere mehvdun asker. Piştu 2 sal edinci em zevcin. Bayram ne tenê mêrekî pir baş e, her wiha ew bavekî pir baş e jî. Di her warî de piştgiriya min dike. Ew baş dizane ku huner ji bo min çiqas girîng e. Tevahiya jiyana min bi muzîkê vegirê daye. Ji 5 saliya xwe heta niha ango 25 sal e bi muzîkê ve mijûl dibim. Li ser wî êdî çi bêjim? Ez gelekî jê hez dikim.